Eve merasîmên gêrana Tawisî ne li gundê Şêxka li bakurê deşta Neynewa. Ev rêwresme li cem êzdiyan gelek giring in. Zaro, jin, mêr, pîr û kal bi hev re li serê kolana gundî pêxwas pêşwaziya Tawisî dikin. Helkirina bixwîriyê û digel dengê tilîliyan û lêdana def û şibaban êk ji karên serekî ne. Derkeve pêşiya tawsa şîxadî hey. Destpêkê banî xelkê gundî tête kirin û ew kesê nîşan û xelat dikevne ser milên wî, dê tawis li mala wî bîte mêvan û di heman dem de ew kes dê pêşwaziya xelkî ketin. Hazreti Sirwaqa Şîxadî, Kaf û Mexara Şîxadî, Quba Lêla Şîxadî, Dergeha Dîwana Şîxadî. Îro tawsa Şîxadî hatiye mala Şêx Mehmûd, tawsa xweşiyê bit ya xêrê bit, ya hatiye gundê Şêx ka gelek xêrat navê dikeyn. Em kîşk û jinê Şêx ya wekî cilkê dînî û diyanetî bi çeftî û kumkuraşik pêşwaziyê lê dikeyn. Şîxadî vê malê ava bike, van zarokan sare bike, deriyekî xêrê lo veke. Şêrpik êk ji merasîmên giring in di gêrana Tawisî de ku demê digehîte di nava gundî de micêwirê Laliş ava kaniya spî digel xwe dibetin û mal mal digêrînîtin û di heman dem de ew xelk ziyaretî dibin. Van ciwamêra hemû radibine pêşiya xwe şêrpika xwe digêrin ava şêrpikê vedixwin. Pêşî ava şêrbik wextê ava şêrbik xilas dibû em li qonaxê dîwan de hadir dibin û paşî ve babê bapîrê miqdar tînin paşî ve bapîrê miqdar tînin paşî ve xwe dixwin û çina malê dixwin. Tawis li destpêka karesata Şengalê û heta par sal nehatibû gêran. Ev e duwemîn car e tawis hête gêran li dever û gundên Êzdiyan û her kesê kêşek hebît yan dujmindariyek digel kesekê dî hebîtin, ew kesên digel tawisî tên evan kêşa çareser dikin û da ku giyanê lêborînê berdewam hebît di nava miletê Êzdiyan de. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa. Şîxadê Xudanê vê tawisê dua li we bike, miraza we bike, bi çavê rehmê li we binêre, bi maç bi, bi berat bi, nifs û.